Navenda lêkolînên sosyopolitîk ên qadê li 13 bajarên Bakurê Kurdistanê rapirsiyek bi beşdariya 918 kesan pêkanî. Li gorî rapirsiyê ji beşdaran hatiye pirsîn ku heke vê şemiyê hilbijartinek çêbe hûn ê dengê xwe bidin kîjan partiyê. Ji sadê 63 dengdêran dengê xwe didin HDP. Ji sadê 9.8 deng bi kar nayînin, ji sadê 9.4 jî dengê xwe didin AK Partiyê. Dîsa tê pirsîn ku pirsgirêka herî girîng çi ye û ji sadê 45 dibêjin pirsa Kurd e û ji sadê 27 jî dibêjin pirsa aboriyê ye. Gerînendeyê navenda lêkolînên sosyopolitîk ên Qadê Sabrî Xiliç balê dikêşe ku dengdêrên HDP bo çareseriya pirsa Kurd di wê baweriyê dene ku Kurd divê bibin xwedî statû. Porê me berê ev tiş newisa bû. Cara pêşî qayrana aborî derdiket. Anha cara pêşî û oranekî zêde pirsgirêka Kurd deket. Ji bo me veriyekê balkêş bû. Ji bo çareseriyê xweserî dixwazin cara pêşî xweserî dixwazin û cara duyemîn pêvajoya aşitî wekî 2013 ew hevîrdorî dixwazin. Çavderên siyasî û lêkolîner di wê baweriyê dene ku heke hejmara bajaran zêdetir bibe dê encamên cuda jî derkevin holê. Parlamenterê berê û cîgirê serokê navenda lêkolînên Civakiya Dicleyê Sedat Yurttaş dibêje bo Kurdan pirsgirêka girîng pirsa Kurd e. Lê bo Rojavayê Tirkiyeyê jî ya herî girîng rewşa aboriyê ye. Sedî deh dibêjin ku em dengê xwe nadin. Welê xuya ku ev kesê ku divên em dengê xwe nadin ne yani ji pirsgirêkê ji mesela dûrin zêde hestiyar dixuyen divê ev jî bê lêkolîn kirin bi serê xwe. Lê min hinek anketê din jî me zekirin ê ku li Tirkiye hatine çêkirin wana sedî pêncî zêtir aboriyê bêkariyê pêş de digirin. Yani mirov ji dikare derxe ku ev anketa nîşan dide ku çiqas aborî xirab be, çiqas bêkarî hebe, çiqas pirsgirêkên din jî hebin. Her Kurd di ser birînê xwe de dinhalin û dixwazin berê ev pirsgirêk yani bingeha pirsgirêka dibîne dixwaze bêçareserkirin. Xaleke din a balkêşiya rapirsiyê jî ew e ku ji sadê 17 beşdaran bo çareseriya pirsa Kurd dibêjin CHP nejdile. Ji sadê 15 baweriyê pê nayînin, ji sadê 12 dibêjin derewe, ji sadê 8 dibêjin divê gavên berceste hebin. Her wiha ji sadê 5 dengdêrên AK Partiyê jî wek pirsgirêka herî girîng rewşa aboriyê nîşan didin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.